Dem baş temaşevanên hêja ev dem û hemî demên we xweş bin. Em îro dîsa bernameyeke gelek gelek balkêş rast jî gelek balkêş komeke hem em bêjin hem profesyonel hem jî taybet herêma em bêj ne herem herem na welatên Asya Navîn yanê Kazaxistanê, Kirgizistanê ta bigihîje Tirkmenistan, Tacikistan, Ozbekistan çiqas îstanên Asya Navîn hene hemî dewleta hemî welata şahiyane dewatane ev hemakî belkî 40 sal e vê varê mêvanê min in. Ez hêvîdar im hûn ê bi wan re demeke xaş û enteresan enteresan derbas bikin. Ez loma naxwazim naxwazim gilî dirêj kim bo yekî hinekî temaşevan berhev bibin ez hema bo xatirê bo xatirê mêvanê xwe mêvanê xwe hebanekim yanê. Loma stranekî ve hema hinekî meydanê germ bikim elel ecele em stresek mezin ve me dest bi weşanê kir. Piştî piştî strana min a kin û kemilî hemen ez ê mêvanê xwe bînim ser ekranê. Were lolo, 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 nemay. Deveze bona genç Halil, lave ape nemi dünyayı. Delolo genç Halil o evdalım dile min yane delolo genç Halil o evdalım dile min yane besmim nebis ye kuram min velat xeriban u gurbet nexaşe nexaşe ki bihale. Deveze rabim dest de bave bistînim her mebale wezê desta bigirim beherim nehêv ki maliyê male wezê valê heyanî sibê jo têzem dê zerbadayî pêra bikime nazbalî û balgî û berpale bira serê xwe bide ser jo tê zerme bikê minî xerqaşî bi nîşan û bixale. Dewezê rabim ji bona pismamê xwe tevlî bikişînim hespekî tale. Wezê kemera pişta xwe bişkînim bikme nale wezê xizîmê pozê xwe bişkînim bikme hûr bizmare wezê biskê xwe jêkim birişmekim ezê kezî guliyê xwe jêkim hespê pismamê xwe re ser kele û dox efsarkê. Degava lawkê min berî xwe da welatê xerîban û qurbetê welatê İstanbulê nîvê dünyayê bira padşahê Osmanlî berwere xare. Bira xe nebêje siyarê kurçi siyarekî bêkarî bare bê pergale nemayê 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 Dewezê bona genç Xelîl lawê apê xwe nemînim li dünyayê. Were lolo, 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 nemay. Dewezê bona genç Xelîl lawê apê xwe nemînim li dünyayê. Dewezê vês pê nakim lawkê xwe jê şakonê reşî erebî xewrakim. Ez ê qêmiş nakim lawkê xwe jê şakonê reşî erebî xewrakim. Wezê rabim kolozekî devetûkî bînim ser û ser çavakim. Ez ê ebakî Besrayî bînim bi milakim ez ê cîzmekî koseyî bînim bi lingakim. De gava dê û bavê min qayil bûne xwe qayil bûne gava qayil nebûne ez ê serê bav û bira ap û pismama koma xayî xwe dana gundî malîya derûçî nara temama bi qurban kim nemayê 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 de wezê bona genc Xelîl lawê apê xwe nemînim li dinyayê. Min got keko navê te bi xêr got Evdilbaqiyê dilxêr Min got çi pêşeyî li vir got koçberim ji welat dûr. Havîn bû germa xwe dabû, palan pişta wî lê dabû, karmend heqê wî nedabû. Evdilbaqî yê dilxêrî, ji Egîdî ji Xaşmêrî, koçber bûyî ji welat dûrî. Tu jî wek min muhacirî Mişxet bûyî ji welat dûrî Tu jî wek min muhacirî. Min got lê welat kî dere Gokekê ser heda jor e Got ez li ber zilmê revîm Lê bira can te çi xêr e. Ber xerîbiyê hustî xar bû, ji welat dûr bê cîwar bû, bê qidûm bê taqet jar bû. Evdilbaqî dilxêrî, ji Egîdî ji Xaşmêrî, koçber bûyî ji welat dûrî. Tu jî wek min muhacirî Mişxet bûyî ji welat dûrî Tu jî wek min muhacirî. Min got keko ez hozanim niha ez li vir mêvanim Got tu derwêş serhedî ez te hêj mêj vedizanim Got tu derwêş serhedî ez te hêj welat dizanim. Xatir ji min xas deşê hejiya Kel tijî bû lêv lêviya Çend hêsir ji şeva rijiya Evdilbaqî yê dilxêrî Ji Egîdî ji Xaşmêrî Koçber bûyî ji welat dûrî Tu jî wek min muhacirî Mişxet bûyî ji welat dûrî Tu jî wek min muhacirî. Belê, em bêjin me heman bi miqamekî Hîcaz ve em bêjin me bername dest pê kir bi xêr û silamet. Niha ez xêratina hinek temaşevanê me bikim piştî wê hemen ez mêvanê xwe bînim ser ekranê. Belê Hecî Ataman, Veysî Varlî, Azad Doskî, Seyrana Celat, Metîn Ugur, Hunera Taşçîn, Barî Barzanî, Ser serê min ser çavê min Mehmet Çakmak peyamê wan yê balkêş ez bixwînim. Hemî balkêş in lê hinek tenê silav in loma şaş neyê fehmkirin. Veysî Varlî dibêje bernama bername bi xêr be kesên keda wan di vê bernameyê de heye. Wan hurmet û silav dikim. Gelek spas. Seyrana Celat dibêje weşan xweş. Her wiha helbestvana hêja Hinara Tajdîn ew jî eynî gilî gotina dibêje. Gelek spas xêr hatibin. Belê Vêsî Warlî dibêje kek Derwêş ez bejna xwe li ber tev şehîda şehîdên welat ne tevdî şehîda welat ditewînim stranek ji bo şehîdê Zaxo. Ez hêvîdar im mêvanê me yê tiştên wisa bêjin. Gelek spas em jî helbet bejna xwe ber şehîd peyvek ne lazim meriv ser tiştekî bile bêje cangoriyên me ne canfedayên me ne hetanî em hebin jî gele hurmet û rêzê me jî bo şehîda helbet hebe. Mehmet Çakmak dibêje bernama we bi xêr pîroz be hunermendê hêja kek Derwêş serkeftin ji bo we û hemiya weşan xweş gelek spas birayê min hêja. Hinara Tajîn dibêje silavên germ karkirên Berbang TV û mêvanên hêja re her hebin gelek spas. Xalid Balayev dibêje bernama we bi xêr be. Spas dikim Xalid can. Belê. Belê em hatin em hatin hema edîsa mêvana me qîzxala min Türkan Ekincî ser serê min hatibi. Tiştekî nanivîsi tenê navê xwe dişînik yani em zanibin ew jî vir e yani ew jî vir e. Belê me wek ça reklama da jî dîtibû koma koma Kurdistan. Koma Kurdistan yani hinek hinek em bêjin hunermend hinek stranbêj hinek dengbêjên me hene bira hezar rehmet li wan bi ked û emek kirine lê dinya xwe ji guherîne çûne lê Koma Kurdistan şikir Xwedê ra şikir hela yani em bêjin generasyona wan dida êdî ser sahnane lê keda ki wan ser hunera kurdî weşandî meşandî yan jî pêk hanîne bê henek şeref nayê nayê pîvandin pîvana wê tune. Tenê tiştek bala min dikişîne strana da dibêje ya ka ev dibêje ez çavê xwe digerînim nagerînim Selefê siyara ne navdane. Na îro çima selefê siyara nav danîne ez min wa meraq kir. Yanê ê ku Koma Kurdistan ava kir, bingeha Koma Kurdistan yan jî ça dibêje kevrê hîm yê yekem wî danî. Îsa Îsa vir tune. Ez bawer im yanê şûna xwe ve beko şandîne beko serê xwe hatike yani wek cîgirê wî cîgirê wî Koma Kurdistan hûn ser serê min hatibin. Ser çava mamoste silavê me bo te ji Kazakistanê Gelo hevalê hevalê me yê wir yê rejiyê gelo deng çima dizvirin çi da şaşî heye hûn wir çi dikin? Deng baş e mamoste. Deng deng dizvire wir deng dizvire çima gelo nizanim. Çima? Hevalê rejiyê kerema xwe te tiştekî cuda te wir kiriye ez nizanim çi. Dengê min paşta dizvire. Dengê min paşta dizvire. Na. Ez bawerim dengê min daye ew ki hoparlor. Dengê min telefona da bira her wir. Dengê te baş tê. Elê deng min dizvire, deng weşanê dizvire. Baş tê we rastı. Baş tê we lê ji weşanê dizvire. Yani ez bawerim wir deng dayê hoparlor e. Hoparlor ew ji paş da dizvire. Ew ya kerema xwe ew ya çareser bikin. Bira telefon tenê telefon deng hêbin. Deng baş e. Aniha baş e. Aniha baş e wallah. Hemdê Xadê re şükür ya Rebbî. Yani baş bi. Yê baş bi. Belê ez sire sire dixwazin hema destpêkê de em Raşîd ve dest pê bikin. A xwe bidin naskirin yek û yek. Raşîd can. Ê piştî 800 tuyî da yanî em bêjin mezinê Koma Kurdistan. Erê, Apê Apê Reşîd dibê ez gelekî kêfxweş bû ku ew mecal we da weşandin ku ji bo ku em bibine endamê û mêvanê bernama te mamoste ji ber wî jî spasiya xwe em te re dibêjin û her wisa jî spasiya xwe bo avakirina Berbang TV jî em dil û can spasiya xwe wan re dibêjin gelekî serbilindiyekî mezin e bo Kurdên Asya Navîn. Berbang TV helbet yanê em bêjin bo xizmeta taybet taybet yanê çand û huner û civata Asya Navîn lê tabî ew tenê ser Asya Navîn jî em hesaba nekin her kes me temaşe dike aniha ez wir dinêrim ji Asya Navîn jî erê hene ji Îstenbolê hene, ji Antalyayê hene, ji nizanim Qersê hene, Wanê, Îdirê hene. Her derê kes temaşe dikin. Em hêvîdar in em ê xizmetek baş jî bo bo Asya Navîn jî bikin wek we, wek Koma Kurdistan xizmeta Koma Kurdistan kirî. Niha Beko can kerema xwe wê çaxê hema tu Her du apê xwe, kurapê xwe û dîsa sazbendê hevalê xwe hema ha kin bid naskirin, ez paşê hinek ser Koma Kurdistan ez ez qise kim. Erê. Mamosta zaten Raşîd, Raşîd, Raşîd da dest, mezin a da dest pê. Raşîd, piştî wê Mustafa. Mamosta can ser çawa ez gelek ji şama îro em ketine programa Berbang TV. Ez jê spasiya xwe dikim ser serê ser çawa ez gelek şame. Ser serê min hatibin, ser çavê min. Slav û rêz te re. Ser serê min. Navê min Roman. Ez Îsa Mustafa Reşîd Koma Kurdistan çandî ji destpêkê de me ava kir Îsa Reşîd ava kir û ez jî hatim ketime tevon ev çend sal e 25 30 sal em xebatê dimeşînin. Teqrîben 31 sal. Yan xebata kulturî çend bêjim. Belê. Yani tu em bêjin bas gitar grubê de lêdixê. Ez yani gitara solo rîtm. Solo gitar. Yani min her çık min yani me me, me em baş hev nas dikin. Ez taybet boy temaşevana dixwazim dibêjim yani we yani em bêjin yekî Yekî ne ji Asya Navîn ewana we nas nekin yan jî kêm nas bikin loma dixwazim welî de bidin naskirin. Helbet Asya Navîn Sovyetîst temamê Sovyetistanê hûn nav û dengin popûler in yek. Xêncî wê jî temamê hunermendên Kurda Ewropayê Tirkiyê jî pir baş giwe nas dikin. Yani yek û yek endamên Koma Kurdistan nas dikin zanin. Dîsa jî em hinekî wiyal da hewl bidin xwe bidin naskirin yan jî Delîl can hinekî hinekî ha ber bi roman wer hinekî hinekî asa ha mêzek bir kuro bira bedewbûna te bê xanê da tu jî xêra dibî ser serê min a dibî ka tu jî du giriya bêjim. Em programa te pîroz dikin û em pirsane ku îro bûne mêvanê te spas dikin. Sax bî ser serê min hatibin. Peki dixwazin em destpêkê stranekî we gudar kin piştî wê yani hezar pirsê min hene ez we bikim. İşev dawî yê neyê yani ha. Kerem ke mamoste kerem ke em Stranek kerem kin stranek pêşkêş kin piştî destpêkê destpêkê wek wek te çawa got emrê mezin apê Mustafa wê stranekî gelêrî wê bêje govendî rîtmîk peyra jî em ê gor daxwazê te me berdewam kin. Pir baş pir baş. Vay Leyla, vay Leyla, ha Leyla, Leyla. Wey saeta te xweş, saet xweş, saet xweş tu her bijî, her bijî, her bijî. Yani rastî carna em bêjin wextekî min bipirsin yan jî qala Koma Kurdistan bibe ez taybet bo Mistefa dibêjim Mistefa wek tirkî dibêjin ya İbrahim Tatlıses û Azer Bülbül karışımı. Yani navbera herda navbera herda da bira yani temaşevanê me zanibin Mustafa îro rûniştî sa ew tê xanê lew sanîne Mustafa kî pê bi sa şovê xwe va yani merva dibi merva difirîne yani. Mamosta tu tu baş zanî de ji ber ku daweta de însan nikare mesela normalde wek sahneyê resmî de cî xwe bigire daweta de mecbûr e hinekî destê xwe bakê car cara fîzîk olarak xwe bakê ji ber wî jî hewa tişta dimîne yanî. Erê hinekan hinekan tenê destê xwe badikin carê hatikin carê lê dibêje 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 her kes benîş dijû lê lê cûtina navê eşîrê nebêjim lê cûtina keçika filan eşîrê ew tiştekî din e yanî na her kes destê xwe ba dike lê dest bakirina Mistefa tiştekî din e yanî dest bakirina Mistefa hunerek e. Mistefa can ez dixwazim niha hinekî ber bi dîroka dîroka Koma Kurdistan herim. Dengên baş tê we ne wisa ji ber ku dûrî kamerayê ne. Lê em dixwazin ha dîmenê we tam bînin ser ekranê loma. Niha yekem hûn hûn ji ku hatin hûn ji ku hatin Kazakistanê hûn berê Kazakistanê nîbûn da? Rast em ji Georgiayê Gurcistanê koçberî Uzbekistanê kirin. Uzbekistan. Ji Ozbekistanê jî ji ber hinekî şerê Ozbek û Tirka ji ber wî em mecbûrî bû hem ji tevliheviya Sovyetê dest pê kir ji ber wî koçberî hatin Kazakistanê sala nodî. Yanê pêşiyê we ji ji Georgiayê çûne lê herêma Aqiskayê. Belê belê. Yanê wan derana. Pir baş. Peki hûn Özbekistanê Özbekistanê hûn taybet yani nava Tirka da we tevev jiyan dikir? Rast rast. Loma jî loma jî taybet ser Raşîd ew tesîra Tirkî daha zêdeyî. Zêde rast rast. Erê. Ji ber ku yani nava Tirka da mezin bûyî. Yani tiştekî ecêb dibêje hilintir, milintir, law ji bavê bilintir. Niha niha delîl bavê xwe baştir Kurdî qise dike. Delîl can serê min heyrana delîl. Peki hûn Özbekistanê derbasî Kazakistanê bûn. Belê. Yekem yekem ça çawa ew bû ku yanê ku da em bêjin hat bîriya Îsa malbata we da berê jî hunermend hebûn yan Îsa çawa fikir kir em bêjin Koma Kurdistan ava kir. Mamoste apê Rome baştir zane. Vê demê de. De bira Romen bêje wê çaxê. Erê erê. Ez te re bêjim kek Dewrêş malbata Îsa Reşîd Mustafa ewna ji Ozbekistanê cem wextê hatin Kazakistanê heştê neyê salî wan çaxa xwe. Tu wê çaxê Kazakistanê bûyî ne wisa? Na ez xwe ez ez xwe yê vira me ez lê Kazakistanê. Erê. Ez Kurdê Kazakistanê me. Ewna ji Ozbekistanê wextê şer dest pê bû ewna hatin heştê neyê salî hatin vira hatin. Kurdê vira nas kirin îdî îdî çûn çûne dewatê Tirka dewatê Kurda piştî 4-5 sala em bêjin mala Kurda hate vekirin Almata 93 94 kek Şemdîn hat dihate vira diçû. Erê erê wê demê erê. Erê. Mala Kurda vekirin Îsa Reşîd Mustafa ewna dihatin mala Kurda yan alîkarî alîkarî didan mala Kurda. Heştê em bêjin piştî not em bêjin not pêncê salî ez hatim ez hatim me hev nas kir ya ev jî tewam bû. Peki yekem kî bû? Yekem kî bû? Tu bûy, Îsa bû? Reşîd Mustafa ez im Hesen Hesen hebû. Hesen ew jî kurê xalê wan e. Vaka Erê. Endamê Koma Kurdistan. Taybetî Peki sekin hevalekî me yî ew jî ji bawerim ji Êrmenistanê bû. Navê Şîrîn, Şîrîn. Şîrîn, Şîrîn jî hinge Şîrîn jî bawe bû, tevwe bû Şîrîn. Piştê wî, piştê. Ew piştî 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 4-5 sala. 4-5 sala. Şîrîn paşê hat. 2000 salê ew ew jî hat tev tev Koma Kurdistan bû tu bêjî em bêjin Koma Kurdistan gelek fire bû. Belê. Pêncî salê heta 2005 6 salê gelek fire bû. Endam wî mezin bû, endam. Me xoro çê dikir, zaroka hîn dikir, em diçûn konsera, tiştê kulturî me derbas dikir em bêjin. Çend kom bû. Erê. Kom çûn, kom çê dikirin, em diçûn. Belê. Karê me ew bû ya. Heta ji bo ku berdewam kirina hunerê endam çê dikirin, zaroka hîn dikirin mamoste û tiştekî din jî ez zêde kim, mesela sala 91 çawa ez zanim rojname Kurdistan hate derxistinê. Belê. Bi wesiyata Rostem Broyev. Bavê min got evî evî tiştê gere tu taybetî bêjî ku Bibexşîn, bibexşînin deng de problem çêbû. Te got rojname çi hat bavê min taybet got wîya bêjî? Rojname bi wesiyeta rojname Kurdistan şayiyekî hat organîze kirin. Evî şayiyê de bavê min, apê min, apê Roma wana tevlî vî şayiyê bûn. Li wir ev ew ku dîplomasiya Kurdî dimeşandin Ewî gazete derxistibû navê Rustem Broyev. Ewî xwest ku navê koma wan dayne Koma Kurdistan. Bi wesiyeta Rojnameya Kurdistan. Yani nizanim rastî tê çi manê ez nizanim bi şeref yani Ew na qise dikin ya sa porê min ev dibe. Yani ez çiqas pesnê we bidim têrê nake. Ez çiqas pesnê we bidim ewa ne mesele îlam hostatiya we baş muzîk na her kes gor xwe tiştek dike lê keda we emegê we tiştê we kirine gele dîrok binivîsa şeref bê kêmasî yani. Yani welatekî qet wir tiştek wisa tune yani cumet ancak çara serê xwe sosyalizm bela bûye tevlihevî heye şerin dewin revin nizam çi ne welat rewşa me miletî dîsa tevlihev ne baş yani 4000 gund şewitîne, sirgûn bûne, talan kirine, hewqas însan qetil kirine, nizam çi kirine. Wê demê, wê çaxê hinek kes hezaran kîlometre welatê xwe dûr Asya Navîn ketine pey em bêjin çand û hunera Kurdî. Yani ewa nekirine ewka yani ça dibêje sedema aboriyê pere qezençkirinê. Helbet her hunermendek eger hunera xwe kir pere ji pê ve qezenc dike yani mecbûr nanê xwe ji xwe rê bibe yani. Lê Koma Kurdistan rastî kedek wisa kirî ki carna meriv Lazim e meriv bifikire, bifikire. Wekî din yanî yanî dûrî qisedana me lazim e meriv. Hinek fehm, fehm bike kî çi kirine. Yani şagirt perwerde kirine. Niha şagirtên, şagirtên, şagirtê Koma Kurdistan hene. Bûne kom, bûne grûp. Ez dixwazim temaşevan vana zanibin. Ne ku şagirtê Koma Kurdistan, şagirtê şagirtê wan. Loma hûn pîroz in, hûn bo min taybet pîroz in, zanin yanê. Rast mamoste. Nerebin. Asê jî gelek tişt jî hene mesela wek hunermendê mezin wekî te wekî hunermendê din hurmeta me gişkere heye em jî bi dengê wan bi hunera wan her wisa jî bi li zanabûna wan ve em jî gelek tişta zêde dikin yanî gor derfetê xwe gor mecalê xwe. Belê. Bexo can yanê em bêjin helbet hurmeta me hunera her kesî re heye, hunermendê mezin em bêjin gelek hunerê mezin, gelek ewkên mezin diafirînin okê okê. Yanê van tiştana temam qebûl. Lê komeke mesela here şahî dewata wek Koma Kurdistan mîsyoneke çanda gel bide ser pişta xwe. Komek wisa bibaxşîn ez pir yanê ew mezin qise nekim lê mînîmûm 40 salî zêdetir ez şahî û dewata û nizanim şeva û nava ew kê da me. Zaroktiya xwe vir de ez jî wek yanê em bêjin zarokî hûn zaroktî de ça nava ew kê de hunerê de hîn bûne. Malbata min de hunermend tune bûn. Tesîra hunera Kurdî ser min çêbû, ez nav de bûm. Lê min komek wek Koma Kurdistan heyanî niha nedît yanê resmen em bêjin bibi can fedayê çanda gelê xwe. Can feda. Gilîk duhemîn tune. Kem kem stranekî dîsa gudar kin. Lê Mistefa pir sa belengaz melûl rûniştî çima gelo stiyê xwe xar kirî. Dilê min dilê min xera dike kuro îro. Mamoste em dixwazin evî strana tu da strana Delîl çêkiriye gotin muzîk gelek stranekî gelek hatiye hezkirin. Rastî ser gilî gotinê te ew tiştê xweş te gotin ji ber wî min got bira Delîl evî stranê bibêje ku Tamam. Gotin û gotin û stran bira hev du tamam bike. Pir baş. Kerem ke Delîl. Ez kurdim le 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 ez kurdim Ez kurdim la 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 ez kurdim Ez kurdim le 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 ez kurdim Ez kurdim la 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 ez kurdim Ez nehir serdeşti kanım Şube Rüstem zanım Ez nehir serdeşti kanım Şube Rüstem zanım Ez nettikimlerim Sen varsın nerede varım Ez nettikimlerim Sen varsın nerede varım Ez kurdum le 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 Ez kurdum Ez kurdum la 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 Ez kurdum Ez kurdum le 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 Ez kurdum Ez kurdum la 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 Ez kurdum Nijada gelli hari Hebuna kalkan beni Mezabından şaristani Ez kurdum Nijada gelli hari Hebuna kalkan beni Mezabından şaristani Ez kurdum Bizanım ez, imanım ez, elbet ez, divanım ez, canım ez, imanım ez, sevgilim ez, dersanım ez. Ez kurdum le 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 ez kurdum. Ez kurdum la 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 ez kurdum. Ez kurdum le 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 ez kurdum. Ez kurdum la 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 ez kurdum. Saat xweş Delîl. Kerem ke mamoste. Wey tu her bijî, tu her bijî, tu her bijî. Eferim, eferim. Tu kî stran çê dikî yan jî tiştekî diafirînî bavê te qe alî te dike yan na? Erê, erê. Alî Nalo. kî de zaf alîkarê dide rastî jî. Yani em alîkarê hev du dikin vî alî de. Bê Yani alîkarê em destekî we nabe divê. Erê yani Deng na na nayê. yani ez dixwazim tiştekî bînim ziman. Yani Koma Kurdistan ne tenê xizmeta çand û hunerê kirine ha yalîkî da jî mesela balkêş e em bêjin ew feodalîta Kurda jî hinek ser û bin kirine. Mêzek du heb ap yan jî bav rûniştîne sirê didin ciwana ciwan qise dikin. Delîl û Beko qise dikin. Ev pêşketinek mezin e ha. Yani ev jî sedema guhestinekî. Belê em dîsa bên ew ê mesela ke em ku da mabûn em wir da dewam bikin. Îja hûn hatin arekî we komek ava kir Koma Kurdistan navê wê danî. Êdî we got em diherin şahî dewata. Erê we got em dîlanên Kurda, şahiyên Kurda em dixwazin zimanê xwe va bikin. Rast mamoste. Yani Belê. xebat piştî avakirina Koma Kurdistan xebatekî gelek mezin hate kirin. Taybetî ji ser stranên Kurdî. Belê. Ji ber Peki ku mesela em bêjin wê demê çi astengî we re derdiket? Asteng yani Beko helbet te ji bavê xwe û apanê xwe gudar kirî. Tu niha wek yani wek berdevkê grûpê qise dikî. Loma ez te dipirsim lê pirsa min her du apoyê kêleka te ne yani. Rast. Rast. Her sêk apoyên kêleka te pardon yê vî alî jî pardon. Ha, her sê Apo Ramazan. Belê. Apo mamosta astengî wisa ez bêjim astengî çi ye hebû ji ber ku hakimiyeta ser zimanê Kurdî baş nîbû. Belê. Ev tane Belê, astengî evet. bû. Ji ber hatin û çûyîna mesela Kurdên Bakur, karmendê wan, her wisa jî tevlîbûna Apê Roma Ramazan, tevlîbûna Şîrîn, her wisa jî hatin çûyîna hunermendê me yê Ewropa, her wisa ji Kurdistanê, her wisa ji Tirkiyeyê. Hinek bi wî vekirina komela Kurdî, çand û hunerî, her wisa jî ya Kazakistanê. Bi wî tiştî ve hinekî xurt bûna wan çû. Piştî wî jî hatine Kurdê me yê Ermenistanê, bar koçberkirina Kurdê me yê Ermenistanê hinekî bi wî tiştî ve hinekî ziman jî, huner jî, her wisa jî aliyê dawata de jî, govenda jî, dîlana de jî gelekî pêş ket. Belê. Peki em bêjin yani ew tiştekî tiştî te got rastî Beko bê henek hat serê me jî zanî niha yani nek Kurdiya me têrê Kurdiya me têra me dikir. Mesela me jî destpêkê de vir Ewropa me jî wisa komek Kurdî ava kir hînga. Hela yani bo şahî dewata koma berxwedan hebû. Koma berxwedan em bêjin şeva da ewka da yani aktîf bû. Şahî mahî dewat tiştî wisa nediçûn. Mesela hînga me jî erê temam em kêrî xwe dihatin lê ser dîkê kêrî şahiyekî temam Kurdî em jî hakîm nîbûn wek te got. Yani gelek zehmetî hebû. Lê min wî alî da nepirsî. Min alê ewkê da civat mesela hemen ve xadî derketin. Hemen we bûn xadiyan we gelek wext em bêjin ber xwe da sa bê kar, bê şahî, bê dewat derbas bû. Yani hemen insana hûn pêşwazî kirin, hemen hûn gazî şahî dewatê kirin. Çawa bû yani? Ez wî dixwazim Mamosta, bizanim. Problem wisa hebûn taybetî bes mesela gelekî astengî gelek dernedikin ji ber çi? Ji ber ku muzîsyen û hunermend tune bûn li vir. Belê. Wextê salên notê de ez mamoste xwe rosa bêjim. Yani gelekî stranbêjî Azeriya gelek bûn li vir. Stranbêjî Belê. Tirka gelek bûn. Her wisa jî Rûsa. Piranî yani Azerî tê dahat gotinî. Ji ber wî mesela hatina bavê min, her wisa apê min, her wisa Koma Kurdistan wana rengekî da muzîkê. De wana piranî Tirkî jî lê dixistin. Stranî Tirkî lê dixistin bes bingeh giş Kurdî bû. Muzîka Kurdî bû. Belê. Mesela em bêjin strana Haygidî Haygidî mesela. Tirkî jî digotin, Kurdî jî digotin. Bes eva muzîka Kurdî bû. Ji ber wî jî milet hez kir. Hez kir çend cara mesela eleştire jî kirin, ew jî kirin, gotin yanî hûn Kurdî gelekî kêm dibêjin. Xebat hat kirin, bavê min taybetî jî prensîp, prensîp sersekinî û Kurdîtiya xwe gelekî pêş xist. Her wisa jî stranên Kurdan û Erê, erê. Yanî bavê te jî Apê te Mustefa jî tenê apê te Reşîd Kurdiya xwe pêş nexist. Ez wî ez wî em ê şer bikin. Bes repertuara wî repertuara wî giş Kurdî ye. Erê lê gelek lê gelek baş Tirkî jî distirê yani ew jî yani Reşîd gelek baş Tirkî stranê Tirkî distirê yani. Helbet Mustefa û Îsa jî gelek xweş distirê. Îsa taybet hinekî em bêjin ew stranên stranên Aleviya yê ew yê slov yê rûniştî sa tiştê sa xweş yani meriv lê gude. Mustafa tam ez hertim dibêm navbera İbrahim Tatlıses û Azer Bülbül yani. Yani tev li hev ki hev ortê de jê ki Mustafayê derkeve. Roman te tiştek digot. Dixwaz bêjim em bêjin Mustafa Reşîd taybetî Îsa dema komela hatin vekirin em bêjin tu zanî dihatin çûn mala Kurda vebûn Tilmê şev roj mala Kurda xebat dihat çêkirin mecbûrî Kurdî hîn bin. Îsa hîn bû, Mustafa jî hîn bû, Reşîd jî hîn bû. Yanî Otê hewla hatin Kurdî hindikî zanbûn. Erê, erê. Yan otê ketin ser xebatê ma Kurda ne tu zanî tu xwe zanî xebateke giran. Erê. Kurdî jî hîn bûn, naka Kurdî jî rast rind xeber didin, strana jî dibêje taybetî Eysa. Tu zanî Eysa yan Yani helbet ruhiyeta merivakî em bêjin ruhiyet Kurd bise yê din xwe xwe tên yani ev problem nîne. Xwe xwe tên. Pirsê min vê varê xelas nabin. Mesela hinek mêvanê min tên ez derheqa wan de qet tiştekî nizanim. Nizanim çi bipirsim. Ez carna rejîtiyê dikim hevalên me yên pêşkêşvan lava min dikin dibêjin pirsa bîn bîra min ez çi bipirsim. Lê niha vê varê Heta sibê ez dikarim pirsa we bikim ji ber ku yek û yek we hemiya baş nas dikim. Koma Kurdistan jî pir baş nas dikim. Tu tu civaka li vir jî baş nas dikî. Erê, erê, erê. Tenê tenê zûdayê min her du apê te jî zûdayê nedîtibûn. Raşîd min cara dawiyê bîşkekê Şahiyek bîşkekê de min Raşîd dît, Mistefa jî daha ta berî wê yanî 4 sal rehet hey 4 sal. Lê dilê dilê me ba hev ne esa Mistefa. Em çi bikin stranekî bêjin yan ez pirsa devam bikim. Ka stranekî stranekî em gudar kin. Çawa dixwaze? Na na hûn çawa dixwazin bira wisa be. Kerem kin. Em stranekî bêjin stranekî gelêriya xweş ê ku tê hezkirin yanî nava civakê de. Stranê we hemî jî tên hezkirin yanî kîjanî we çi bêjin. Gulan gula sêrengî Nav gulan da çelengî Dikim gulan birevînim Nirinsan gulan çi dikî Gulan gula sêrengî Nav gulan da çelengî Dikim gulan birevînim Nirinsan gulan çi dikî. Gulan gula buharê Ez heyrana te gulê Carek ware mêwanî Min xware bikî yarê Gulan gula sêrengî Nav gulan da çelengî Dikim gulan birevînim Nizam gulan çi dikî. Me xwara birkî dengî Gulan gula sêrengî Ez heyrana te gulê Ez dikim gulê dînem Gulê bikim bêvanî Gulan gula sêrengî Me gulan da çelengî Dikim gulan dîn bikim Dîn bikim rengî dibim. Zor spas mamoste kerem ke. Wey tu her hebî wey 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 tu her hebî. Gelo em ê nava demê de ew kê de em ê qet ji Raşîd jî stranek tirkî stranek tirkî gudar bikin gelo? Ê me re bêje yan? Dengê min hat we? İnternet çû mixabin. Na tamam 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 tamam. Çû û hat. Çû eger hat baş e. Çû nehat ew pir problem. Valla deng baş e. Erê erê deng baş e, dîmen jî baş e. Hemdê Xadê re şükür. Yani başlar. Ez hinek peyam hemen lez û bez bixwînim hinek peyam. Em dîsa kulaman wir de devam bikin. Belê Seyrana Celat dibêje silavên taybet ji Êrmenistanê boy Koma Kurdistan dişînim. Serkeftinê we hêjayan re dixwazim. Her hebî Seyran can, helbestvana me ya hêja. Mehmet Mehmet dibêje deng û destê we sax bin mamoste gelek spas. Seyda Goyan dibêje saet xweş bijî serkeftin bo tekekî Derwêş Serhedî muzeya etnografî li benda bername û stranên te ye înşallah em jî bêjin. Medîna Mîrzoyev dibêje Koma Kurdistan bi xêr hatiye. Tu jî xêr hatî Medîna can. Medîna qîza mamoste Kinyaz. Pêşkêşvana me hêja Leyla Çildergûş dibêje serkeftin. Mehmet Çakmak dibêje silav û rêz ji bo we û mêvanên we hemû xêr hatine. Weşan xweş her bijî. Gelek spas. Kenan Hasan dibêje êvar baş dost û hevalên hêja ji Almanya Koma Kurdistan li Kazakistanê û Asya Navîn wek sîmbolîk bû bona Kurda silav û rêz rast dibêje sîmbola Kurdên Asya Navîn Koma Kurdistan. Erê. Spas dikim bo hemû mêvanê te. Bê kêmasî. Sedî Ûsiv dibêje êvar baş kekê Derwêş Serhedî ez te û mêvanên te silav dikim. Tu jî her hebî Sedî can helbestvanê hêja. Seyda Goyan dibêje Meyana Hesen Nadirî, Leyla Çildergûşî û Derwêş Serhedî hûn xwendiyê Muzeya Etnografiyê ne li bo bernameya we ya Berbang TV. Înşallah, înşallah ser sera. Îsrafîl Mîrzoyev dibêje her bijî Koma Kurdistan, tu jî her bijî Îsrafîl can. Seyrana Celal dibêje erê mixabin em li her dera mihacir in, her çiqasî jî em halê xeter de bin çend çand kultura û hunera xwe xwedî derdikevin û dijîn. Her hebî. Pêşkêşvanê hêja helbestvan Kinyazê Mecîd dibêje Koma Kurdistan bi xêr hatî, tu jî xêr hatî. Tiştên balkêş ez nav de dijbêrim. Metîn Uğur dibêje serkeftin ji we hemiyan re karê we gelek pîroz in her hebin. Wek hûn hebin karê me yê pîroz bi û yê hebe. Hûn pişt bidin me, mil bidin me, par vekin, xadî derkevin. Belê Siyabend Kaloyev dîsa ji Almatê destebirakê min hêja dibêje êvar baş silavî wî we re hene em jî lê silav dikin. Serhat Adar welatiyê min dibêje weşan xweş silav ji we hemiyan re. Zülkif Têz Korkmaz dibêje serkeftin mamoste Derwêş silav hemû temaşevanan re her hebî birayê min hêja her hebî. Hozan Rêber silav û rêz li te û mêvanên te dibêje xêra te bî Rêber can hevalê min hêja dibêje hevalê Derwêş mêvanê te îroj gelek wele erê erê nezerî nek tabî îro gelek in mêvanê min bira bê nezer be. Hem dibêje hemdê Xadê re şikur îro mêvanê te gelek silav li te û mêvanê te û temaşevanên te. Rafîkê Yakûb dibêje her hebe koma Kurdistan. Tu jî her hebî Rafîk can. Car carna weşana koma Kurdistan dihere şikur têlefonê. Telefona dudakî hey em hemen wir de xwe xelas dikin. Belê. Ew jî silavên kî we re şandibûn. Yani navda ez navda dijbêrim hemiya em nikarin bixwînin. Dengê te dadayî. Beko dengê xwe vek telefon telefona te da dengê te dadayî. Min got silav me bo gişke mamoste. Tu kî dadî ez vir nikarim vekim. Deng tê? E tê tabî niha tê. Te çi digot? Min got silavê me bo hemû mêvanê te endamê ku bernameyê te tevlî dibin silavê me bo gişke her wisa jî. Gelek spas. Silavê wan jî hem silavê wan bo we nizatî bo we virin. Em jî Belê. spas Belê em em çi bikin em çi bikin em çi bikin stranekî bêjin yan qisekin. Bi dengê bi dengê apê Reşîd em stranekê gotar bikin stranekê. Elê ya elê elê welle. Strana kember çêkiriye gelek stranekê xweş e. Min bîriya dengê wî kirî. Bervan kiriya Rûsya jî bervan kiriye. Ew ewan uzun avayên Tirkî gelek xas dibêjin. Kember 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 zeri kember zeraman Kember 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 zeri kustir zeraman Kember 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 zeri kember zeraman Kember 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 zeri kustir zeraman Tehestikim tehestikim kember zeraman Tehestikim tehestikim kember zeraman Kember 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 zeri kember zeraman Kember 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 zeri kustir zeraman Kurdalanı tu havalı keçen kurdan he Kurdalanı tu havalı keçen kurdan he Tehestikim tehestikim kember zeraman Tehestikim tehestikim kember zeraman Kember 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 zeri kember zeraman Kember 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 zeri üstü zeraman Kember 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 zeri kember zeraman Kember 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 zeri üstü zeraman Wey her hebî, wey her hebin, wey her hebin bijîn, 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 bijîn. Diyecek Seyrana Celal çî dibêje bijîn, bijîn û çepika lê dixe ser ekranê. Mamoste. Kerem ke. Peki tu kerem ke stranekê bo me bêje. Erê ez ê bêjim lê min îro hûn dîtin ez xwe re dixwazim tenê we re qise kim û we gudar kim. Ez ê jî bêjim, ez ê jî bêjim. Rehet be. Em hinekî em hinekî qala Koma Kurdistan bikin ez ê jî bêjim. Lê îro serê min vik valayî yanî bê tibdarek û bê tedbîr tişt nabe em ê em ê cila xwe avê derxin. Belê Koma Kurdistan malbata we da berî Îsa û Raşît û Mistefa stranbêj, kesê huner ve mijûl hebûn. Kalkê bavê wan zirnê dixist. Zirnê dixist. Kalkê bavê te. Erê, Bedoyê zirneçî. Belê. Xalê wan xalê wan devçî bû. Belê. Peki mesela em bêjin Koma Kurdistan çima Özbekistanê dest bi mesela hunerê komê nekir çima Kazakistanê? Kazakistan daha sosyal bû çi bû yani? Mamosta rewşa hinek Özbekistanê cuda bû ji ber ku Kurd kêm bûn civaka Kurda gelekî kêm bû ji ber wî xebat didoman dibe xebat lê dixist bavê min yanî tevlî Newroza ji dibû apê Reşîd wana sala heftê neha hefte heşte Kurdê Rojava dihatin xanda tevlî ew wan Newrozê wan dibûn her ser şahî wan dibûn bes avakirina resmî grûp yanî ew mecal neketibû destê wan. Belê. Yanê helbet taybet Almaty ne temamê Kazakistanê Almaty. Rast jî êdî niha bûye ciyê ciyê taybet çand û kultur û edebiyata Kurdî. Yani eva tenê ez nabêjim, êdî gelek kes vî tiştî dibêjin. Ez hêvîdar im wî alî de ew saziyên me yên wê derê hemî karê xwe de yani hewl bidin û karê xwe bikin, karê xwe bikin. Yani taybet asesoriya berbang, taybet em bêjin Vakfa Kinyas Îbrahîmî Zoyev, taybet dîsa kampanya ciwana navê wê ez lêborîna xwe dixwazim yanê Îbrahîmê Filîtwan wîya organîze dikin. Ewana hemî sazî ne de evana hemî sazî ne ez hêvîdar im ew wiyalî da yanê karêkî rehmet lê bi apê Nadir Profesor Nadir Nadirov, Mamoste Kinyas Îbrahîm Mîrzoyev karêkî wana dikirin niha evan saziyana bikaribin bikin, pêk bînin, bînin cî yanê ciyê wan vala nehêlin rast jî ewk Almaty ciyê bêşîga êdî dibi bêşîga çand û hunera kurdî ez wisa bêjim. Rast, rast e mamoste, rast e, rast. Hem Em çi bikin, em çi bikin? Rehmetê mezin em dixwazin ji wan hemû cangoriyên Amin. Rewşenbîrên Kurd her wisa jî rastî jî wendakirinekî gelekî mezin bû ji bo Kurdê me yê Asya Navîn. Ji ber ku dilê wan de her wisa jî daxwaziyê wan de hesretiyekî gelek mezin mabû ku welatê xwe de bikaribin serbilindiyekî kar û xebatê xwe bidomînin. Bes îro em dîsa jî bi riya wan ve, bi nêtê wan ve, bi daxwaziya wan ve em evî karî berdewam dikin. Ev avakirina ev televîzyonê her wisa jî bi alîkariya te mamoste, her wisa jî alîkariya malbata apê Kinez ve ev xebat hê xurttir dibe, hê berdewam dibe. Em ev destê me jî çi tê alî hunerî de jî em ê di xizmetê vî televîzyonê jî bikin. Spas. Gelek spas her hebî. Hebûna we zatî alîkariyek mezin e yanî. Yanî hebûna we bes. Ez peyamekî dixwazim taybet bînim ziman Gulşan Museyevna Halîlova Gulşana me Gulşana domama min dibêje keda Koma Kurdistan bê pîvan e. Wisa nivîsî bû niha tiştek dîsa nivîsî ez bînim ser ekranê dibêje Koma Kurdistan bi kar û xebatên xwe navê xwe bi herfê zêrîn tê naskirin rast dibêje. Rast dibêje. Em hêvîdar in em hêvîdar in êdî Delîl û Beko navê birayê Delîl min bîra kir. Kemuran. Kemuran erê. Ewana jî ew ê ala ew ê bayraxa Îsa û Raşît û Mustefa û em bêjin Raman û dîsa ewan hevalên din ew ê ew ê bayraqê ewana jî bê kêmasî bibin yanê bibin. Neyên guhestin, neyên guhestin şopa wan da herin yanê. Spas mamoste. Em înşallah em ê berdewam bikin. Yanî bi bi xurtbûna her wisa jî xebata hunerî, her wisa jî xebata avakirina welatê me, her wisa jî zimanê me, her wisa jî naskirina weke naskirina Kurd û Kurdistan. Her hebî, her hebî. Em çi bikin? Çawa dixwaze, dilê te çawa dixwaze? Stranekî bêjin me re. Stranekî em bêjin. Erê, erê. Ev dengê Apê Mustafa strana Têlî Nas em godar bikin. Têlî Nas. Erê, erê. Strana We çi got? Casimê Cardo me û zirnevanê me zirnevanekî gelekî hêja bû. Ji Georgiayê ji Tirkbîsiyê na Ewropayê dimîne em slavê slavê xwe ji bo wî dişînin. Yani Kerem ker. Yani yani mamoste Casim hela hela vir jî eynî dewam yani te got hebû wek tê bijî niha tun na na xadê saet qewetê bidê. Kerem ker. Na vir nêzîkî Bielefeld ew kê dimîne Minden dîsa sazbendekî hab dilê te ye yani. Vermemiş bedeniyata tillinas, Tillinas. Hey hey tillinas. Hey hey tillinas. Şabi belek beşne sıram yerden gaz. Yerden gaz. Hey hey yerden gaz. Hey hey yerden gaz. Mahallemiş bedeniyata tillinas, Tillinas. Hey hey tillinas. Hey hey tillinas. Şabi belek elden sıram yerden gaz. Yerden gaz. Hey hey yerden gaz. Hey hey yerden gaz. Hey hey Tellinas, tellinas, tellinas. Hey hey, yerden gaz, yerden gaz, yerden gaz. Hey hey, tellinas, tellinas, tellinas. Hey hey, yerden gaz, yerden gaz, yerden gaz. Kubra şirinleri nari haber has. Haber gaz, Hey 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 tillinas. hey hey, tellinas. Tukumarı bölündü dersi bas. Dersi bas, Hey hey tillinas. hey hey, tellinas. Hey hey Tellinas, tellinas, tellinas. Hey hey, yerden gaz, yerden gaz, yerden gaz. hey hey. Tellinas, tellinas, tellinas. Hey hey, yerden gaz, yerden gaz, yerden gaz. Wey her hebin, wey her hebin saeta we xweş be. Ya ev strana xweş Ceso çêkiriye erê. Erê wala. Bijî. Yani çend stranî wî a xweş hene ha ew jî wî çêkiriye. Sekin strana bilem. Bedevî tu nazikî Leyla Leyla Elî Elî Elî. Çiqas rindî keça Kurda Leyla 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 va ew to nîne loma lê neger. Lê neger tê tevlev kî. Leyla bahare Dilê min zare zare Ew jî ew çêkirî. Leyla bahare Dilê min zare Ya mamoste Rahme Xwedê lê be Mulazimî Îsko, Casimî Cerdo, Şeroy ey meylê dixist. Yan hunermend koma Sîpan hebû, Feyzo, Apê Feyzo, Feto ve du bira bûn. Ya stranê gelek xweş re bûn. Rastî gelek stran hene jî. Mesela ez bawer im rojek were tu zarokê wan her wisa jî birê wan jî bikî mêvan de yani stranê xweş İnşallah. stranê xweş Ser ser serê min ewan hersêk navê te ji bar ji gotin yan jî jimartin hersêk jî hevalê min destebirakê min yanê taybet Îsko jî Şero jî rehmet lê bin hezar car Şero hemî Şero heta ez hem ez ê Şero bîr nekim yanê Şero insanekî bêhempa bû bêhempa bû. Yani insanekî terîfa wî terîfa wî tune. Ba me dibêjin kumê xwe bi xuliyê ve dabû serê xwe. Yani xema wî nîbû malê dunê pere pûl tiştê wisa qet Xwedê rahma Xwedê lê be. Gelekî gelek keda wî jî ser min heye. Her wisa me daweta de gelek lêxistiye. Rahma Xwedê Egîdî Mo be. Her wisa jî Mîroy Qanat, Tîtalî Tajdîn. Evet, Tîtal û Mîro de hela wana şükür ciwan in lo. Yani ewana hela ez bawerim dûrî we dûrî we yê generasyona me jî bidin rê. Pey me yê me yê zirnek şewat jî lêxin paşê. Mîro Mîro carna tê de here Ewropayê lê mixabin em hev nabînin ya. Mîro belkî mesela civak te gelek tê hezkirin mesela me ya wî zirne wî ji ber wî jî ya Ewropa Ermenistan pê re nagîne yani trafîka wî gelek Rast, rast e. Ew kê Şero rehmetlî bi wextekî gelekî Ewropa ma. Paşê vegeriya çû cardin hat wê çaxê min nedît nexaş bû jî. Mixabin min nedît me têlê ve qise kir. Lê cara berê kî hatibû wê wextê hera ser xwe bû ew bû. Ja min min zirnek pêşkêşî kiribû. Sa şad bû sa lê hez dikir zirnek ha yanê ew bû yanê ton monê wê saxlem tiştekî xweş bû. Gelek pê şad bû. Sazbendekî bêhempa bû Şero ya. Gelek gelek gelek. Yani bu bu dil bu dil. Eh, te dilê min xerab kir. Nabe em bi xebata wan ve hunera wan ve em hê serbilind dibin her wisa jî hê xurt dibin. Belê. Hêvîdarim wisa be. Em sira we kîjanî? Strana we kîjanî dorê de ye yanî ez bawerim ew kam nehat fehm kirin. Em çawa ki mamosta kes naxwaze bije giş avî tine wiştê min. Bira Mustafa Ya ya qoce koma Kurdistan heftek heft roj û wana heftek de heşt roj şahî dawatan e. Rojek 24 saet û wana 25 saeta hunerê dikin. Na bextê min re hûn xitimîn kuro de bêjin da mala we nekir. Qet nesekinin navberê nedin. Stranek çêkirine. Kes naxwaze bêje avî tine wiştê min mamosta canım çawa. Ê wisa yanê dimîne dimîne em bêjin Mistefa bîra neke meriv kî kal bû îja daha kal mala dişînin ber berxa. Ha ez zanim. Cahil gerekê bila bêje em jî kêmsiya Cahil gerekê bêje avî tine min. Kekê Dewrêş. Apê Roma Ramazanê bêje. Kekê Dewrêş Mustafa dema Koma Kurdistan em hem tev bûn 95 sal ez hatim tev bûm. Belê. Me dest pê kir me got em çi bikin em strana çêkin em ha bikin me xwe gêşan me xwe hişan me hinek muzîk çêkir Hekîm Sekban hebû me re gotin nivîsan nivîsan gotin nivîsan. Straneke Newroza navê Hekîm Sevkan jî hele heye hele heye Roma. Em zanin slavê slavê me Slavê me ji slavê me hemû hevalên Koma Berxwedan slavan dişînin. Roma Berxwedan. Nevruzê Nevruzê cejna Nevruzê pîroz e. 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 Cejna Nevruzê pîroz e. Nevruzê Nevruzê cejna Nevruzê pîroz e. Nevruzê Nevruzê cejna Nevruzê pîroz e. Nevruzê Nevruzê cejna Nevruzê pîroz e. Havarle varle varle cümlem derdi baran Havarle varle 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 var baran Havarle varle varle cümlem. Baranê. Kerem ke Kerem ke mamoste. Wey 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 dengê we dinê bi dengê we dinê bi dengê we me re kerema xadê jî we re. Were. Saat xoş mamoste. Spas. Yani potporî xaş bû. Em bêjin deat meata da jî. Zaten strana, zaten strana peşi müzik apê Roma çekiliye. Ha. Erê aferim her bijî Roman. Gotin Gotin Hakim- gotin Hakim Sevkan erê. Gotinê Hakim Sevkan gelek xaş in yani gotinê gelek xaş dinivîs. Te ji muzîkek pir baş lê kirî. Her bijî. Ez dixwazim dîsa bêm ew ka yani şahiya destpêkê Koma Kurdistan wek min got vê varê çîroka we xelas nabe. Xelas nabe bo min. Belê, belê. Ew ez şaş dikim evê evkê tînim ser ekranê ev birayê min Kurd Kalbajar Kurdistan heyrana te dawa te çî me re birayê min ezîz ya tên ew kî ev polîtîk molîtîk tiştê wisa kuro temam yani cîk din qadek din polîtîka xwe bikin. Hele bise ez te ewk nakim engel nakim lê nenivîs kerema xwe nenivîs tiştê wisa. Yani dijminê me Kedxarên me yê ke em bindest kirin em perçe kirin nînin ha. Dijminê me em bi xwe ne ha. Kurd dijminê Kurdan xwe re tiştêk dinivîsin yani şerm e ya. Ez ê te re bêjim keko ne min re nebêj keko jî wan tişta jî nenivîs tu xadekî. Belê. Koma Kurdistan destpêkê em bêjin wexta ki we kî kom ava kir we got hinek stranbêjên Azerî hebûn erê ez jî texmîn dikim yanî helbet Azerî nizanim eleqa çanda me û ya Êrmeniya hinekî pir qas nêzî hev nîne yanî govend movend Êrmenî paşê govendê Kurdî govendê Kurdî hildan Uja niha mesela koçeriya deşta Mûşê navê ji dinivîsin Haykakanê Koçharî. Kuro Êrmenî govend movend çi zanibûn? Govendê me hildidin û difiroşin me. Lê Azeriya da hinek muzîkî ew nêzî hev tişt hene. Yani mesela ew reqsa Kurdî dibêjin reqsa siwarî. Tirk dibêjin Azerî. Azerî oyunu. Azerî oyunu nîne. Hemî gelên Kafkasyayê, Serhedê hemî ji wê reqsê direqsin. Navê wê ji reqsa siwariyê Azerî ya baş kar tînin. Em bêjin koma Kurdistan jî hinekî ji Azeriya jî hinek tişt hildan gelo hildan hilnedan. Na, na. Na. Yani mamoste ez dikarim wisa bêjim yani tiştê ku girêdana mesela tarzê kurmancî û azerî ve çi ye? Rîtm, rîtma wan. Tenê rîtm, rîtma wan. Hemî rîtm ne. Erê, tempoya rîtma wî. Bes mesela mesela stranê me yê Kurdî yê ku bi rîtma azerî tê gotinê û stranên azerî ve yê gelekî nêzîkî hev nîn. Tiştekî cuda ye. Kekê Dewrêş, Belê. Kultura me gelekî giranbaye ye. Gelekî. Tarzên, stîlên Kurdî gelerî issa gelek tu bêjî. Yan muzîkên Azerî yê Ermenî tu goda dikî tu zanî yê Ermenî lê yê Kurda issa gelek in, issa bedew in. Eger welatekî me hebûya em bêjin yê pêş ketiye, gelekî pêş ketiye. Muzîka Kurdî, Kurd, gelê Kurd. Mixabin. Peki peki ez dixwazim tiştek taybet pir bala min dikişîne pir yani her car ez têm Kazaxistanê en tiştê bala min dikişîne ew. Niha hemî millet dansê wan hene da. Belê. Yani her milletek dansek xwe netewî heye. Dansa Kurda jî govend e, govend. Belê. Û govend jî tenê ya Kurda ye. Yani govend erê Tirk jî niha xwe re govendê digirin ji Kurda hîn bûne. Êrmenî jî êdî govend digirin Kurda hîn bûne. Azerî jî nizanim min nedîtî min nedîtî Azerî govenda wan heye govend. Na yani govenda wan tune jî niha digirin. Na ne. Hinek milleta ji Kurda govend hildayî govendê digirin. Peki herêma em bêjin Kurd te Tirkên Axisxa Maxisxayê Tirkên Posofê Erdehanê yanê Bakurê Qersê la Bakurê Kurdistanê serheda jor em bêjin. Wê derê ew ji Kurda hildane lê dejenere kirine govenda Kurdî û navê wê jî danîne ew. Niha taybet yê Aqisxayê jî dibêjin Aqisxa barê bar. Bar tiştekî din e yanî bar govenda Kurdî nîne. Îja ez çi dixwazim bêjim? Mesela cumeta me ya taybet taybet Kazakistan a Kirgizistan û sanîne. Kirgizistan tam Kurdî yanî. Lê Kazakistanê tam wê govenda ew kê govenda Aqisxa barê. Aqisxa barê. Xura tiştekî ew nîne ha estetîk nîne. Hûn wîya re nikarin qe çarekî bibînin. Mamoste çare çare destê hunermenda de tabî kî hunermend bezinek mixabin gelek hunermend mesela hene ku mezen xêncî Koma Kurdistan ez wisa bêjim hunermendê ku derve ku meriv nikare bêje wan re hunermend bes mesela ewî ku daweta lê dixin sazbendê dawetin bes ew taybet taybetmendiyek ku wisa nameşînin ku bikaribin civakê bizivirin ser rêya rastî. Bikaribin Azeriya re hunera Azeriya bidin ji Tirka re axiskayê Tirka re bikaribin hunera hunera wan pêşkêş bikin Kurda re jî hunera hunera wan orijinal. Ewa taybetmendiya wan tune tiştê ku ser. Ji ber wî jî em koma em wek Koma Kurdistan em nikarin yanî hersê hersê civakê de de bikaribin tiştekî çê bikin yanî. Ya xwe em te em me ancax ya xwe Kurdîtiyê ve girtiye zanî em bi ser ez ser tiştê orijinal hunerek orijinal ke em bizanin ku em wîya didin meşandin yok mixabin zeman zemanek wisa hatiye ku orijinal nayê hezkirin tiştê çînî tê hezkirin. Erê yanî ew tişta yan jî ew realîta mixabin welat jî heye. Mesela du hefta berê bû bawerim min mêvanê min yek sazbendekî herêma me herêma me yanî qeza me bi xwe eslî wî ji Îdirê gundiyê gundiyê hevalê Şemdîn e. Niha ba me sazbend, sazbendekî gelek baş jî gelek yanî sazbendekî hab dilê te. Ya ez dibêjim Cemal yanî belkî hûn jî nas bikin Cemal Demir. Dibêjim Cemal yanî tu gelek mêyek, zirnek xaş lê dixî. Lê ez carna dibînim ser înternetê vîdeo mîdeoya da xwe ra orkê ve hema wisa ba me berê digotin govenda besko gulko. Tu qet eynî ew ji wek te dibêj dibêjin na em yanî em dixwazin tiştekî bikin jî wê çaxê ji me neecibînin me begam nakin dibêjin na ev çi gele ork vekin xwe re ciwan yanî wek ew banzdin. Yanî def û zurnakî millet berê xwe boyê heşir dikirin. Mêya sazbendên Kurd setama Kurdî lê dihat niha qebûl nakin. Ku ma êdî civata me ya Kazakistanê lê dîsa jî Koma Kurdistan komeke hertim berxwe dayî, şoreş çêkirî yanî wê herêmê şoreşek çêkirî. Min min carê duda jî Îsa re gotî va taybet min Îsa me qiset kir min digot yan çima hûn viya re dikarin çarekî. Yanî min xêncî Koma Kurdistan ji tu kesa re wa rexna jî nekirî ji ber ku mîsyona Koma Kurdistan tiştekî din e. Hêvî dikim, hêvî dikim hûn wiya çareser bikin. Mesela estetîka govendê me namîne. Rîtim, rîtima govenda tek rîtimek orkêva vedikin 4 û 4 bawerim 110 rîtim tempoa rîtimê. Yani stran ji pêva nagîje. Ha gele hema wek makînê. Mesela qet ez bîr nakim rehmet lê bi mamoste Nadir Nadirov, mamoste Kinyas İbrahim Mirzoyev wî temenî diketin govendê ya lingê wan pê re nedigîşt yani nikaribûn bireqisiyana. Ha giraniyê me ku da çûn giraniyê me sê çar rîtim giranî yani ew tiştana yani. Ya mamosta te pirsekî baş kir yani asimilasyonekî gelek mezin diçe ji ber wî jî yani tiştê orijinal keleşo bejnê ew mesela ew ev govendana tenê çend civakê me hene çend civakê me mesela êla Beşka mesela êla Şawlîkiya mesela alî çûyê bajarê çû wan dere maye Bişkekî maye mesela ev tiştana ev govendê berê yê kal bava te giribû. Bes alî milê Almatê gelek bûye tarzê tarzê çawa te bêje tarzê gelek meriv ez nikarim nizam çi bêjim ev çi tarzeke tê. Neko. Ka deqek söz te got yani ewa taybet yani taybetiya yan jî folklor heziya ew kêne ya beşka û ya şewlkiya yerê. Yani bîşkekî wana zehfin demek bijî eger wana diparêzin se her hebin. Diparêzin zaf diparêzin û ewana bi xwe jî dixwazin dibê ya govenda giran lêxin yê bav kala stranê siyara bêjin stranê mêranê bêjin dengbêjî bêjin. Erê erê. Bes milê bajarê ku em dimînin ya hinek bajar bajarekî mezin e pêşketiye ji ber wî jî gelek tiştî kevna tiştî orijinal tiştî bav û kala yan teqîb nakin mamoste. Belê yani bîşkekî Raşîd û Delîl û birayê xwe em yani wir şahiyekî bûn eynen wek tenha got govenda taybet giranî xwestin û govendek giranî wisa yani leqeleq lê nedihat. Şeref. Saat xweş be rast e be. Almatê jî bira va hebe bira Almatê jî bira hebe. Belê navekî Parûskî ez nizanim bixwînim dibêje bijî Koma Kurdistan saet xeşkekê derwêş seheta te jî xweş tu her hebî û dîsa navê Parûskî dibêje silav û rêz Koma Kurdistan Koma Kurdistan bira caba xwe bide. Ev hevalê me Kurd Kalbajar Kurdistan dibêje nika ez çi bikim? Dihêlî ez fikrê xwe bela bikim ana na ez nahêlim fikrê xwe vir bela nekim. Dibêje ez herim ez herim. Der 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 der. Yani taybet ew dikin em dikevin nava provokasyona. Qisedana me xweş e ne wisa xweş e ne lê sohbeta me gelek xweş e. Lê temaşevanê me aciz dibin direvin em bo wê ditirsin kem stranekî gudar kin. Okey. Ya Xwedê. Ya Xwedê. Nadım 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 Kustila Zeyno nadım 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 Kustila Zeyno nadım Malam seririye Kustilam hazire Her kustil binim Zeyno bistinem Nadım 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 Kustila Zeyno nadım Disa nadım nadım Kalana tez nadım li. Disa nadım nadım Kustila Zeyno nadım Disa nadım nadım Kustila Zeyno nadım Malam seririye Kustilam hazire Her kustil birim Zeyno bebistinem. Gulê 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 gulîlka çeman. Ha gulê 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 ha gulê yaman. Ha gulê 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 gulîlka çeman. Ha gulê dîsa dîsa ha gulê yaman. Gulîlka dest hatima gulîlka çeman. Ha gulê dîsa dîsa ha gulê yaman. Gulîlka dest hatima gulîlka çeman. Ha gulê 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 ha gulê yaman. Ha gulê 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 gulîlka çeman. Saat xoş mamoste. Wey wey her hebî wey her hebî wey dengê te dinê bi. Gelo gelo beko hela hela Raşîd pirs ki gelo musada wî heye ez jî stranekî bêjim çi dibe? Tabii mamoste. Evet, tabii. Heneka dikim lo. Heneka dikim ki birane kêfa wî xweş be. Belê hevalê me yê rejiyê wê derê kerema xwe ha temam temam beko temam tu hatî temam temam temam. Dengê xwe ji veke. Wekî govend û tiştê reqs gotin xweş bû balo ez jî ez jî stranek dengbêjî dengbêjî bêjim erê. De hey wî wî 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 Emera xêrê bike wayê qenebîne dergûşa kurên berhemêza xwe nebîne. Êkenem biçîne zîwanê dewsê hidîne çawa xarziya ser xalan da dike bişîne. Ê şerê xal û xarziya sane notanî derdekî bêdermane axê wî wî. Şêrê min nezane nebînyane axê wî wî. Hey wî wî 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 hey wî wî. Emera mislaheteke giran datîne wêlakî kan û mîlana hev dicivîne û fîncana qawê ser texma zêrîn datîne dibe kî fîncana qawê dîne û wê here bêrîcanê Erebistanê bîne perîşanê helal ya xadê xwe re bistîne axê wî wî. Şêrê min nezane nebînyane axê wî wî. Erê hey wî wî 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 ê hey wî wî Gero godayê yane li me yane heyla dayê yane li me yane Bese tevan tanane min ê kevrê çeqmaqa daniye koka li virane min ê yeke paşta şandiye seba lomane virane bêjin werdega devê xadî vê xudane axê wî şêrê min nezane nebîlyane axê wî. Yarê gulî keç gulî gulî tu gulî ez bilbilî hekîma ra lê neke Tu merhema vî dilî hekîma çare nekir Tu merhema vî dilî yarê gulî keç gulî gulî Tu gulî ez bilbilî hekîma ra lê nekir Tu merhema vî dilî hekîma çare nekir Tu merhema vî dilî. Şenge şeng xwe dihejîne dil bijan di cerg helîne heş û aqil ser û bin kir çend sal e me dixapîne heş û aqil ser û bin kir çend sal e me dixapîne yarê gulî keç gulî gulî tu gulî ez bilbilî hekîma ra lê nekir tu merhema vî dilî hekîma çare nekir tu merhema vî dilî. Gul kişand birî şekir lêv şîrîn qendê şekir Gul kişand birî şekir lêv şîrîn qendê şekir Ev stran ji bona te derwêş serhedî çêkir Ev stran ji kerba te derwêş serhedî li kir Yarê gulî keç gulî gulî tu gulî ez bilbilî hekîma ra lê nekir Tu merhema vî dilî hekîma çare nekir Tu merhema vî dilî. Saat xweş. Gelek spas, gelek spas. Min dît, min dît êdî hûn sa davên ser hev, stiyê xwe xwar dikin. Min got ka yekî ez bêjim, belkî hinek morelê we, hinek bîna we vebe. Ez bawer im stran ya te ye. Ez çixwaz. Erê stran erê erê erê. Evê evê albîma min beko evê albîma min dawiyê 14 stran hene. Her 14 jî gotinê wan muzîkê wan ê min in. Saet xweş mamoste. Sax bî saeta te jî xweş. Yani ev tu bibînîn tu festivalê de. Helbet em ê çi ev nebîn tu jîkî da wenda nebe em ê şer bikin. Ser sere ser çavek mamosta can. Yani Koma Kurdistan hemî wir lê tu nerevî cîkî da tu. Hadi. Ya destê min ez na ser dixebitim ku bikaribim evî evî tarîxî de tiştekî bikim ku em hevdu bibînin yani programekî baş çêkin. Tiştekî bik yanî eger tu herî Ermenistanê te got. Belê. Eger kî Ermenistanê yanî Asya Navîn tembûrvan tunin. Yani Ermenistanê an niha de em dikarin eyar bikin a dikare ji Qersê tembûrvanek here, Îdirê yek here, nêzin wira berda em siyarî dikarin bên herin. Rast rast. Kalkê min siyarî çûye çûye Rewanê hatî. Ji Qersê çûye Rewan siyarî hespê ve. Mamoste nêzîkê. Loma tu neç, tu neç yekî em ê bişînin şûna te. Saet xweş. Saeta te xweş. Baş e. Ez ez êdî pirsa we nekim stranekî stranekî pêşkêş bikin. Yan jî stranekî na yan jî hema dilê we ça hat stranek pênc stran yanê Ez taybetî jî mamoste dixwazim Mecîtê Silêmên bîr bînim dengbêjê hêja. Rehmet apê Mecît bê. Rehmet. Ev gelekî keda wî jî ser Koma Kurdistan heye. Serastkirina stranan de çêkirina stran her wisa jî her du zimana jî alîkar dibû. Hem bi Azerî jî, Tirkî jî hem jî Kurdî jî. Ji ber wî jî hevî stranek ser Remelê ve ser Apê Zumrete nivîsîbû. Xwestina gelek xwest hate hezkirin ev strana em pêşkêş bikin peyra ji Xwedê kerîm e. Lawno werne dawatê, keçno werne dawatê, dawata, dawata kurê metê bîr nakim heta hetê. Debêj debêj. Lawno werne dawatê, keçno werne dawatê, dawata kurê metê bîr nakim heta hetê, dawata kurê metê bîr nakim heta hetê. Lawno werne dawatê, derwêş were dawatê, dawata kurê metê bîr nakim heta hetê, dawata kurê metê bîr nakim heta hetê. Dengbêje kane kane, bûk bede wer û xane, Sewa xurtene kare, emrê te cihale, Sewa xurtene kare, emrê te cihale, Lamlo werne dawatê, keçlo werne dawatê, Dawata kurê metê, bîr nakim heta hetê, Dawata kurê metê, bîr nakim heta hetê. Demkî tu tefêxe, sirnexyo sirnêxe, Xinamî meyî teze, yek şêxe li mele ye. Xinamî meyî teze, yek şêxe li mele ye. Lawno werne dawatê, keçno werne dawatê, Dawata kurê metê, bîr nakim heta hetê, Dawata kurê metê, bîr nakim heta hetê. Hemû bêjin mubarek, hemû bêjin pîroz e, Roja îro tim şa ye, bextewariya min raz e. Roja îro tim şa ye, bextewariya min raz e. Lama werne dawatê, keçno werne dawatê, Dawata kurê me tê, bîr nakim heta hetê, Dawata kurê me tê, bîr nakim heta hetê. Wey saet xweş saet xweş em bêjin him hem rehmet apê Mecîd bi hezar rehmet lê bi him jî rehmet kekê Zumrete bi jî. Dibînî rojekê bê em ê gişkî ha bibin dîrok dîrok herin yanê. Dûrî wan dûrî wan gotinek kal baveyê dibêje ga dimire cil dimîne Mêr dimire nav dimîne yanî însan dimire nav dimîne. Însana ra her wext nav dimîne. Pere, pûl tiştek namîne. Tiştek vê dunê namîne. Însan namînin. Çar mêtro em bêjin ew cawê spî xwe dualînî diherî. Ew ji bêrika xwe ji tunik pera têkî, xerçli xwe ra biherî, zêr zîvê xwe, sermaya xwe biherî. Tenê vê dunê navê te dimîne. Hinek kes navê wan heta hetayî dimînin işte. Ew jî yê isan e. Çiqas xweş hevanê dibêje xinamiyê me yek şêxê yek mele rast jî mal xezûr gelanê kekê Zimret şêxin mele ne. Loma Mamet loma Mamet ez wek xalê xwe îlan kirim kî dibêje yanê xalê min î xarî ve xarî tunin loma tu bî gele xalê min. Bayağı xweş mamosta. Belê. Belê birano hevalno birazîno Hûn ser serê min ser çavê min hatin. Xwedê çavê te nehişna min. Rastî hatina we him rengek da Berbang TV him jî we gelek dilê min xweş kir bi hatina xwe ve. Em xizmetê ne. Ez hêvîdarim em ê dîsa ser ekranê Berbang TV car carna we bibînin. Me tenê nehêlin. Gotinê we yê dawiyê ez bigirim û em xatirê xwe bixwazin êdî. Mamoste em gelek kêf xweş bûn ku rastî jî dê rojên wisa xweş rastî jî havîna xweş û geş de em bûn mêvanê bername te her wisa jî Berbang TV. Ez gelekî spasê xwe te re dikim. Em ê timî jî ez bi navê xwe dibêjim wek ciwan ez ji delîl em ê timî xizmetê de bin. Gor eger em cîkî bin li bernameyekî de bin em ê xizmetê de bin heya dawî her wisa jî Koma Kurdistan û ava kê ki Berbang TV ava kirê afirandiye ez gelekî spasê xwe wan re jî dixwazim serkeftinê bo wan dixwazim û em bawer in ku rojê Herê rojên pêş de em di kanalên dinyayê de bira cihê xwe di kanalên dinyayê de bigire. Înşallah. Bikaribin zindî her saet, her gavê, her saniyê bibînin evî televîzyon. Spas. Xwe baş binêrin. Programa te pîroz be. Programa te jî pîroz be ser sere ser çavan. Sawa gelê me ez dibêjim bira yekbûna me daha zêde be bira rojekî berbangê de em rabin bira Kurdistanê me çêbe. İnşallah. Û wek ez cardin dubare bikim wê stranê dibêje ez çavê serê xwe digerînim nagerînim selefê siyara ne navdane. Selefê siyara re ji silavê xwe dibêjim. Hêvîdarim rojekê ew jî bibe mêvanê me tevê koma xwe komplet. Em bêjin kê me temaşe kir, kê wexta xwe da me, kî bi me re bû. Gelek spas wan re heya hefteya tê bimînin xêr û xweşiyê de. Dem baş, şev baş, êvar baş. Xwe peşk û nezerê biparêzin, bimînin nava xêr û xweşiyê de.